لترکیه و باکوور کردستان پیواجوی پرورده‌ای روبرو دست پیکریه لگنگشیان لسروی دست پیکرنجی بردوامن پرورده‌کار رادگینن که او پیشکرین پرورده‌ای روبرو نه لید و شرط جی لگور پاندمیه بین پلان کرن. روبر سندیکای کتکارن زانست و پرورده‌ای تیم سنی ولکان تونجر داخویاند که ده پاندمیه دا زاروکن فقیر و هجار ج پرورده‌ای به پارمانه اوجبو که او کم درفتی بردوام نکنجی دوی demek zuttur tevdil beyin vergirtin. Biz ilk günden beri okulların yüz yüze eğitime geçilmesini... Em ji destpêkê ve piştgiriya perwerdehiya rûbirû dikin. Ji ber ku em perwerdekar giringiya perwerdehiya li gel zarokan baştir dizanin. Ev daxwaza me bû jî. Lê em dibînin ku bûçeyeke bes û baş ji bo perwerdehiyê nehatiye terxan kirin. û amadekariyên pêwîst ku em û zarok xwe ji nexweşînê biparêzin jî nehatine bicih kirin. Bi taybet di destpêkirina perwerdehiya li gundan me vê xetereyê baştir dît. Mamoste tînin ziman ku divê perwerdekar bihatina vaksîn kirin û hem dema veguhastinê de hem jî li dibîstana divê şert li gorî pandemiyê bihatina amade kirin. Lê li dibistanên gundan ku perwerdeyî dest pê kiriye, pazdeh hevdeh kes hema mînîbusê swar dibin û her polekî de bîsî kes xwendekar hene. Fesîh zîrek jî mamoste û li dibistanan dest bi dayîna perwerdeyiyê kiriye. Radîne ku bi plansaziyeke gelek xirab perwerdehiya rûbirû dest pê dike û ev rewş hem mamosteyan hem xwendekaran û wan re hemû civakê dikevin metirsiyan. Me berî de serî de jî got em niha jî dibêjin. Perwerde ku rûbirû be wateyawê heye. Wateyawê bî hawîtî. Lê me tüm gotiye lê gerek pêdiviyê ve bêhne cî dawiye rûbirû be. Niha tiştê ku hember perwerdeyê sekine çi ye tenduristiya kesaye. Tenduristiya zarokê me ye, tenduristiya malbata zarokê me ye, tenduristiya dir doravê ye. Wexta ku tenduristî teke ve xeterê ve çaxê perwerde jî hinkî wateya xwe dike. Ji ber wî hawî jî divê ku ew pêdiviyê ve bêhne cî çi ne pêdiviyê ve? Yani yek divê me mesafa bê parastin. Du ew amûrê paqijiyê divê ji serî de heta bi dawî biqasî ku têra zarok bikin biqasî karibe li dibistanê here wê maska biguhere û were karibe dezenfektanê bikar bîne. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di pazdeh Sibatê de dibistanên li gund hatin vekirin û piştî salekî perwerdehiya rûbirû dest pê kir û biryare ku piştî yekê adarê jî li hemû dibistanan perwerdeyî dest pê bike. Sendîkayên perwerdekaran jî daxwaz dikin ku bergiriyên pêwîst bên girtin da ku metirsiyên tenduristiyê peyda nebin. Sidik Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.